Berê xwe bidin bajarê Kobanê li wê dekê nûçeganê me Mihemed Mistefa li gel me hazir e. Mihemed dema xweş be quwet bij bo te. Mihemed çend navend hatine vekirin iqbala xelkê çawa yanî hejmara xelkê go berê xwe din navendên çawa ye. Mesela mînak li vir li herêma Cizîrê gelek kes bê nasname bû. Li Kobanê jî bi vî rengî ya kêmtir e rêjeya Kurdên bê nasname? Mela rast dem baş ji bo te û ji bo temaşevanan. Bi rastî te ji niha behsa wê yekê kir ku di di dema rejîma Be'es ku desthilatdariya xwe li ser Sûrî bû ku gelek Kurd malbatên Kurdan ku bê nasname wekû welatiyên Sûrî nedihatin qebûlkirin lewra nasname ji wan re nedihat derxistin û qeydên wan di nifûsa Sûrî de tune bû lewre ji gelek mijaran mijarên jiyanî mehrûm diman bi taybet di warê mal û milkên wan de ku li ser navê wan nedihatin qeydkirin. Ev bi taybet li ser asta Rojavayê Kurdistanê ev mijar dihat jiyankirin ku hejmarekî mezin ji malbatên Kurdan bi vî rengî ev pirsgirêk bi wan re rû bi rû dibû. Piştî ku rejîma Be'es hat hilweşandin û hikûmeta Şamê ya demkî ku hat ser desthilatê, bi taybet piştî hevkirinên hane ku di navberî Hêzên Sûriya Demokratîk û hikûmeta Şamê ya demkî de pêk hatin ku bi taybet mijara entegrasyonê ku îro tê nîqaşkirin û gav bi gav tê pêkanîn ku dest bi qeydkirinê van malbat û kesên hane ku nifûsa wan tune bû qeydên wan di nifûsa Sûrî de tune bû ku ev yek tê kirin. Ji xwe li herêma Cezîrê beriya demekê ev yek dest pê kiribû li Kobanê jî ku di meha borî de dest bi vê xebatê hatiye kirin ku ev xebat jî bi riya Şaredariya Gel a bajarê Kobanî tê kirin. Ku ji aliyê welatên ve belgeyên hane pêwîst têne hazirkirin, derbasî şaredarî dibe li vir tê xetimkirin û derbasî Helebê dibin ku li wê derê qeydên xwe çêbikin, êdî nifûsên xwe çêbikin li Helebê ku wekû welatiyên Sûrî bêne naskirin. Niha em dixwazin bêhtir agahiyan ji Seroka Şaredariya Bajarê Kobanê Almaz Romî ku gel me amade ye em ê bêhtir ji wê nas bikin. Spasiya we dikin heval Almaz ku we ev derfet ji me re veqetand. Em me behsa mijara qeydkirinê kesên ku nifûsa wan tune bû, ne qeydkirî bûn, wek welatiyê Sûrî nedihatin naskirin. Hejmarekî çawa ji Kobanî hene ê van malbatan yanî? Silav û rêz ji bo we û ji ber her kesekî ku me temaşe dike. Bi rastî jî mijara mektûmîn wekî nêv tê lîkirin ev ya her kesek dizane yanî dema sîstema behs rejîma behs li ser hukum bû bi rastî jî di milî kurdan de gelek astengî hebûn di milî nasnameyê kurdan de ku çawa kurd xwedî nasname bin xwedî nifûs bin ev ya jî hatibû qedexekirin tune bû gelek ji wana bi vî rengî yanî jiyan dikirin. Lê gelek zehmetî jî didîtin. Yanî wekî we jî anî ziman yanî demê ku kesek nasname xwe tune bê ne xwedî tişek e, ne xwedî milk e, ne xwedî kesayeta xwe ye hetanî ku heta zarokê xwe di dibistana de nehatine qebûlkirin, di camiatan de mesele astengî pir didîtin. Piştî ev sîstema hate hilweşandin em bêjin sîstema nû hikûmeta Şamê Ku rastî jî ev gaveke erênî bû mesele gaveke ku hate destpêkirin bi taybetî jî ji bona mektomînan ji bona kesên hane ku bi bê nasname ku kanibin derfetekê bandin ku çawa kanibin xwedî nasname bin careke din ya di di Sûriyeyê de di em bêjin wekî nasname xwe bidin naskirin. Ji xwe dema ku em wekî kesayet em derbasî ser kar bûn, ser karê şaredarî bûn, dema em çûne Helebê ev bi parêzgehê Helebê re va nîqaşa hate kirin. Zatî rastî jî yanî parêzgehê Helebê got me wekî derfetek dayiye ku di xîlalî mehekê de her kesekî hanî bê qeyd kanibin xwe qeyd bikin û derbasî Helebê bibin ji bo ku em nasnameyê bidin. Lê dema em hatin û me ji her kesî re got rastî jî me jî bawer nakir ev qasa Kes rastî jî di Kobanê de hene bê nasname ne. Lê heta niha yanî hejmarî hane ku me secil kirî, ku li vê derkê secil kirî zat destpêkê derbasî cihê erzalçiyan dibin em bêjin li wê derkê resmiyetê xwe, ewraqê xwe çi gerek be li wê derkê çêdikin. Piştre tînine şaredarî, em jî wekî şaredarî xitim dikin, tewqî dikin û diçine Heleb. Li Heleb jî li wê derkê lijnake muxtes heye vî karî. Mutabea dike û îcraat çi gerek bin ji ji em bêjin ji va kesana re haziretî dike ji bo ku nasnameyê wan jî derbase sicilê medenî yê Sûrî kin. Ji bona vê jî yanî niha nêzî 300 malbat heta niha de me secil kiriye û çiye. Di roj bûne jî careke dînê hejmareke herî zêde jî careke dînê hat yanî Ev dikarin bêjin heta niha de nêzî 400 malbatî li Bêderkê li Kobanî gundewarî Kobanî hatine secilkirine û çûne derbasî Helebê bûne ji bo ku nasnameyê xwe çêbikin. Heval Almaz ez dixwazim vê jî ji wan nas bikim. Niha li milê herêma Cizîrê jî ev pirsgirêk derket nerazîbûnên welatiyan derket di mijara nivîsandina navê herêmê bi erebî yanî mîna Kobanî niha dibêjin Eyn El Ereb ku ew bi xwe jî navê xwe Kobanî ye bi taybet di ev yek jî derdikeve pêş ku dinivîsînin erebî Sûrî şûna ku wek Kurd bê naskirin. Di vî warî de ev pirsgirêk li vê derê derketine derneketine û Heger tiştekî bi vî rengî heye, hûn wek Seroka Şaredariyê Bajarê Kobanê bi taybet li gorî lihevkirinê tên kirin, li gorî entegrasyonê ku taybetmendiyê herêmê Kurdan, zimanê Kurdî, çanda Kurdan, navê herêman li gorî çanda Kurdî be yanî di vî warî de hûn dikarin çi ji me re bêjin? Bi rastî jî yanî wekî ku tê zanîn li gorî hevpeymanê hate hane ku hatî çêkirin, li gorî entegrasyonê demokratî ya ku niha tê çêkirin, Ji xwe me got yanî li vê derkê saziya yekemîn ya di milê îdarî de ji piştî saziyên eskerî em bêjin bi şaredariya Kobanî bû. Ji xwe ji bona navê Kobanî jî yanî her kesek dizane yanî Kobanî navekî di cîhanê de hatê naskirin. Kobanê li vê derkê di berxwedaniya Kobanê de sala 2014 de her kesek dizane yanî şerê ku li vê derkê bûyî şikênandina DAIŞ'ê ev ya jî dengvedanek di tevahî cîhanê de da. Heta gihîşta astê ku yekî mijdarê roja cîhanî bê ku tevahî dewlet piştgiriya Kobanê bikin. Ji bona vê jî yanî taybetmendiyeke Kobanê heye di di heta nî di nav di nava nîqaşê de di nava hevpeymanê hane ku hatî çêkirin wekî xusûsiyetî Kobanê taybetmendiyê Kobanê hebin. Wekî navî Kobanê wekî Kobanê bimîne ji ber ku rastî jî ji bona gelê Kurd Kobanê bi girîngiyake xwe heye di cîhanê de me got hatî naskirine. Ji bona we jî niha li vê derkê jî yanî em jî di wê israrê de ne ku navî Kobanî wekî Kobanî bimîne ji ber ku yanî nav lê tê kirin Eyn el Ereb berê jî sîstema Behşî me digot bi vî rengî ji ber ku ti mafî Kurdan nehatibû dayîn ji bi çavekî biçûk li Kurdan dinêrî heta me got yanî gel bê nasname jî kiribûn tenê ji bo ku em bêjin sulta xwe li ser wan fered bike wekî xwe bi kar bîne navî Eyn el Ereb li Kobanî kiribû. Lê niha jî yanî îsrara me ew e yanî wekî şaredarî niha em jî îsrar dikin û rastî jî em jî xwedî vê vê gavên girîngî ne ku em rastî jî navî Kobanê wekî Kobanî bîmînê. Ji ber ku her kesek me got dizanê taybetmendiya Kobanê heye û em jî niha wekî şaredarî li ser vî esasî kar dikine li ser navî Kobanê bi kar tînine. Gelek spas heval Elmaz ji bo keda ku hûn lê din û serkeftinê ji xebatê we re dixwazin. Silav ji bo we jî. Belê Aras di warî mijara qeydkirina kesên ku bê nifûs bûn qeyda wan di nifûsa Sûrî de tune bû wek welatiyên Sûrî nedihatin naskirin ku li Kobanî ku ji aliyê Şaredariya Gel a bajarê Kobanî ev xebat ku daye destpêkirin wekû mîvana me jî da diyarkirin zêdetirî 350 kes hatiye qeydkirin û hîna jî ev xebat berdewam dike hîna jî ev hejmar Wê zêde bibe ku li vir belgeyên wan ku tên xwestin tên komkirin ji aliyê şarederiyê ve têne morkirin û êdî derbasî parêzgeha Helebê dibin ku li wê derê êdî xalên mayî li wê derê li gorî mîvana me jî da diyarkirin komîte li wir hatine avakirin vê yekê dişopînin û vê xebatê berdewam dikin. Gelekî spas ji bona kê te û mêvana te Mihemed Mistefa nûçeganê me di bawayekî zindî ji bajarê Kobanê li gel me hazir bû.